Diçim cem birêz Nûrî Şêxo hevserokê taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê. Yekser li gel min e birêz dem baş tu bi xêr hatî Rûdawê. Rewşa we niha çawa ye li her du taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê? Êrîş hene ser we? Silav û rêz. Rastî ji vê sibehê de em ên rewş di Şêxmeqsûd û Eşrefiyê de rewşekî wê tevlihev a niha dengê topan jî tê. A niha ez diaxivim dengê topan jî tê. Êriş destpêkê bi du teyare dirûn êrişî ser Şixeyê girêdayî taxa Şêxmeqsûd û Eşrefiyê em ên sê endam sê welatparêz Em ê ji gel id sivîl du du birîndar bûn yek jî şehîd bû. Di pê wê re jî em vê zanê bi topan avêtin nuqteyan di mentiqê Kastêlû de em vê zanê êriş kirin bi topan, topî di giran. Niha jî em ê di demekê de ema gihîşt merhelekê ema sinifê sîlehan em ê dikanê bêjê heyanî medfeîyê hawên em ê top ev loşke tevayî bi kar anîn. Niha rewş hinekî em ên di taxê de ne aram e, em ê di taxê de rewşekî şad niha girte heye. Te got gelek sîleh çekên giran anîne birêz Doçka, BKC çi çekên din anîne? Tank û top jî hene di nava taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê de? Topit menzil dirêj hene. Topit em bên zayê navîn heye, orte hene. Em bên Tang hene, tang, em bên bi tangan jî êriş kirine. Em bên racîmat hene, racîmat, em ê wan racîmatê tedî her cîkê de bi kar tînin, ew racîme jî hene. Yanî derdorî 40 50 top di Şêmexsûd û Eşrefê ketiye. Ji kengî ve êrîş dest pê kirine birêz Şêxo? Kengî dest pê kir û hîna berdewam e gelo? Drûn çawa drûn dest pê kirin êrişit întîharî ê drûnan em ê pê wê re jî hema zanê ê dest bi êrişa kirin. Pê wê re bi êrişa kirin. Niha jî rewş em ên yanî em ê top di ortê hene. Top û tang di ortê hene. Lê yek sînge sîng şer çênebûye. Belê, tu birîndar yan kuştî hene ji sivîlan ji nava xelkê? Rastî te dî şehîdekî me heye, em ê ji hemwelatiyan e û du du em bên zanê ew ê jî birîndar bûne, birînê yekî jî em bên zanê metirsîdar ê din zanê zarok hene, sê zarok niha li xestê ne, ew zarok jî zanê netîce topbaranan em bên zanê ew jî birîndar bûne, lê di ew ê dawiyê ez nikarim bidim, belkî hîn zêdetir hebe. Belê, ji ku derê topan davêjne Şêx Meqsûd û Eşrefiyê? Her hatine nava taxan yan ji devereke din davêjin? Na na top ne li nav taxerî, top divê ke dûr bin ji taxan. Em ê ji mentîqeyê diwarî ew ê heye. Şîxan û dervayî Şîxan em ê bên zanê ji derê dûr de davên. Va topna ji derê dûr de davên. Em bên netîceyê wî jî em bên birîndar jî em ê şehîd jî hene. Çawa dest pê kir birêz? Sedema destpêkirinê çi ye? Hema ji nişkê ve bê sedem dest pê kir? Yanî niha tiştî sedem tune ye. Derê rewş heman em dikarin wê sê meh sê heyv bûne mê nihan da rojane em bên zanê bûyerên vê tertîbê de tên. Em bên rojane em bên li hember me şantaj û em bên zanê zext û em bên bi vê vê tertîbê dikin yanê. Ê ji ber wê jî zanê yekcaran Teqreyê em vê divê em ê yekser êriş çêbibin ne zanê yanî me jî me xwest em zanê vê êrişê yanî em nêlibin êriş bi pêş kevin em nêlibin şer zêde bibê lê em bên zanê êrişê wan qet nesikiniyaye û carekî din jî em ê hemlekî îlamî ji bo xwe rewa bikin ji ji bo ku bibên Şêx Mesûd û Eşrefî êrîş kirine yanî ez rayê giştî re dibêm. Şêx Mesûd û Eşrefî du taxên medenî ne, yanî çi em ên kar, çi qezenc, destkeftiyê hebin ke Şêx Mesûd û Eşrefî êrîşî ser em ên kontrolê yan jî hêza parastinê ê ê Sûriyê bikin. Yanî bihane nî, esasê wê tune ye, feqet zane dixwazin hemû tiştan bervacî bikin, gora xwe jî nîşan bidin. Hikûmet hikûmet jî dibêje Hesede navçeya Xalidiyê dike armanc. Rast e gelo yan çiqasî dûrî we ye ev cî? Rastî zane yanî ew sîlehekî wiha. Li gel me nîne ke em tê xwedî bikin armanc, yanî ew sîlah tune ye. Lê ez te re got, yanî hemû êrişê wan bihane ne, dixwazin çi bide nîşandan, yanî xwe wek mehsûmekî bê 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 sûc bide nîşandan, yanî hemû sûca jî distî em bên hêza parastinê ê ê ê ewlehiyê ye. Yanî cem e ne leşker heye ne sîlahê giran heye. Belê birêz Şêxo artêşa Sûriyê daxuyaniyek daye gotiye, Em dronên Hesedê tînine xwarê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Dron destê we de hene bi rastî? Rastî zanê dron ê wan in, dron ê wan in. Lê em çawa dixwazin bidin nîşandan? Berîtiyan li Şêx Meqsûd û Eşrefî dron jî tune ne. Ew dron zane yanî ev derew e, em zane bervajîkirinê heqîqetê ye, ne rast e. Wek zane em hêzekî kanin zane hemû curên sîlahê hene, ev tişt ne rast e. Yanî cem ev sîlah tune ye, ev çek tune ne, dirûn cem e tune ne. Ma çawa gelo Şêx Mesûd Eşrefî niha ê dirûna bijînê ser ê ev bên hêza parastina ê ê Sûriyeyê yanî ev ne rast e. Yanî min got yanî ne de tedlîl îlamî ye. Vêya dibêjin de dixwazin hemû tiştî gora gora xwe bidin nîşandan. Belê daxuyaniyeke din de jî dibêjin wan depoyeke sîlehan, çekan li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê teqandine. Rast e tiştekî wiha bûye? Wela yani belkî hema dimînin û xewna dibînin. Hema di xewna de jî înan dikin û dixwazin rayê giştî jî bixopînin. Ti depo wan e kî zanê êriş kirine, wan bên li depokî çekan xistine, tiştî wiha tune ye. Hema derew e, em bên zanê gotegotin. û dixwazin çi bikin em ên gel gel yanê bitirsînin û carekî din dixwazin taxê xwe de bikin yanê hedef jê hemî hev e dedî îstîqrar qet çê nebûye em roj gele roj gela zek êriş çê dibin yanê ev hicet ancak lê însanekî bê zanê wek xwe qenaet kirine bidin. Belê birêz. Tiştî wa tune belê belê. Tu tu danûstendinên we hene ji bo rawestandina şer? Hin têkilî hene, hin em îtîsalat hene, em ên belê dest pê dikin. Gelekî spas birêz Nûrî Şêxo hevserokê taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê tu li gel me bûyî zor zor spas.